û wan bidin kuştinê, kuştin. Hemû wê ber navê min de ji we nefretê bikin, lê yê ku heta dawiyê ragerê ew ê xilas bibe. Ji bo navê Mesîh wîn dibînin. Gelek Xristiyan hene ji bo Mesîh û ji bo baweriyê xwe ewna gelek tengahî tên serê wan û di malê wan de jî bikûn nîvê malê baweriya xwe Mesîh înaye û nîvê malê jî baweriya xwe Mesîh nînaye jî fe wê lûmê ew wê lûmê wisa dibe. Çimkî şeytan, îblîs ew karê xwe timî û timî tînê. Li vir em dibînin dibe birayê wê birayê xwe. Erê îro eger yekî eger birayekî yekî baweriya xwe bi Mesîh nehînayî ew gelek aciz dibe, gelek erê gelek aciz dibe û îblîs jî li gorî baweriyê ewe tê de wî ar dike li ser birayê wî dibe kuştinê. Dûra jî Mesîh dibe bav wê zarokê xwe teslîmî mirinê bike. Yek kesek hebû got eger eger zarokê me baweriya xwe Mesîh wînin ê kafir bin û ez ê wan bikujim. Yekî berî vê we got. Û dûra jî hîne zarok wê li hember dê û bavê xwe rabin û wan bidin kuştinê. Yanî em bên te û pîreka xwe va we baweriya xwe Mesîh wîna zarokê te eger di wê baweriyê din de gelek yanî mutedeyîn ne gelek bi wê baweriyê girtine ê we bidin kuştinê. Mesîh ava hîn berî ev tişta bibe ava ji me re kî hewl dide ev axiftina berî vê bi 2000 sal e û em dibînin niha çi dibe di nav malbata de. Hemû wê di ber navê min de jî we nefretê bikin. Bes bibîsin tu xiristiyan e fe ji wan nefret bikin. Nefret yanî kerahî ye. Ji wan gelek xêle bibin, ji wan hez nakin ha wisa. Lê yê ku heta dawiyê ragerê ew ê xilas bibe. Eger tu heya dawiyê dû Mesîh bimîne tê xilas bibe. Lê tu neragerê tu xilas nabe. Dûra gava ku li bajarekî tengahiyê bidin we, hûn ê birevin bajarekî din. Û li vir jî Mesîh dibe. Eger we tengahî di bajarekî de dît, birevin bajarekî din. Mesîh karê wî ne bi çekê, ne bi tiştekî din e, ne bi tiştekî. Mesîh aştiyê dixwaze, dilovaniyê dixwaze û li vir jî em dibînin yanî dibe we tengahî li bajarekî dît, we tengahî li bajarekî we dît, hûn ê birevin bajarekî din. Wîn dibînin gelek miletê me yê xiristiyan tengahiyê dibînin ji alên din û ew radibin û direvin derin bajarinê din û Mesîh li vir hewl da û li vir bi şagirtê xwe re jî got. Şagirtê wî jî diçûne mizginî bela dikirin, belav dikirin li Îsraîlê.